Ez jî weke kurdkî şiyar evê dixwazim ku xort li dor min, li dor hev bicivin, doza welatê xwe bikin, doza zimanê xwe bikin, doza axa xwe bikin. Em bi kêmasî şiyar bin civak çawa dimeşe, civak jiyana civakê çawa ye, di dîroka derbasbûyî de kurda çi kiriye, di çi merhela de derbas bûna, çi hatiye serê wan e, gerek e vêya teva bizanibê. Weke ku min got hem ji eborî, û hem ji bê kesî û hem ji bê karî yanî ji civakê dûr ketina. Lê wextê ku tê nayê bîra te lê tê bîra min di barê berî salê heşteyî de xorta li va kolana di binê çadira de di binê baxça de pirtûk destê wa de min dixwendin mesela kurdî çi ye. Şoreşê dikirin. Şoreş nîne dixwendin dixwendin xwe hazir dikirin. Şoreşa zanyarî ye dibêjin. Erê miheqeq yanî Zanyariya xwe pêk danîn, digotin sömürgecîtî çi ye, welatparêzî çi ye, emperyalîzm çi ye, Erître çi dike, Angola çi dike, Kamboçya çi dike, ez çi dikim. Li wê te difikirîn, hîn dibûn li dor hev civiyan, karîbûn rêxistina xwe çêkin. Îro hemû qedexe ye ji bo wan e û ji bo çi? Ji bo ku ez jî kê nikarim mal dor xwe bicivînim, divê ku ez çayê bidim wan. Ew heq, ew îmkanê min jî tune ne.